Dema xweş be temaşevanê hêja. Carek dî bernama Rojkast bi mijarekî nû ew ê li gel we be. Rastî jî pir caran em ji xwe dipirsin, em di vê jiyanê de hene an tune ne? Wekû reng, wekû deng em xwe dibînin ku hene. Lê weke kiryar, weke kar, weke derdor, wekû ê ku me dibînin yan ê ku em hemberî xwe dibînin, em caran di xwe dikevin gumanê. Em hene an em tune ne? Ev mijar gelek girîng e di jiyana me de, bi taybetî di di civaka me de, di civaka Kurd û Kurdistanê de, civaka ku em lê dijîn yan jî li civaka ku cîrantiyê bi me re dikin, li vir barê ku dikeve ser milê me çi ye? Em çiqas kanin vê barê rakin? Em çiqas kanin xwedî berpirsyartiyekî rasteqîne bin? Pêva girêdayî viyana me wê li ku be? Yanî em îradeyê me li ku derê ye? Em kanin çawa bibin xwedî îradekê xurt ku em karibin di jiyanê de em hîs bikin, em pê bihesin ku em rastî jî hene. Lê di baweriya min de em ê di îro di vê xeleka me de em ê behsa van tişta bikin. Mamoste Delal. Tu bi xêr hatî. Bi xêr û xweşî û şahî û şademanî be Mamoste Zekeriya silav û rêzê min ji bo te û ji bo hemî temaşekerê kenala Rojava TV ji bo hemî karmendê kenala Rojava TV û ekîpa programa Rojkastê. Silav û rêz. Spas dikim. Salan Mistefa. Belê. Xortê Qamişlo ye. Û li ser vê erdê jiyaye. Belê. Heta vê kêliyê ku em lê û û bi hêvî me wê bi sedsal jî biborîne û li pey xwe jî wê şopekî gelek xweşik û bedew û rindik û qeşeng bihêle. Him di karê rojnamegeriyê de, him jî di karê nivîskarî de, him jî di karê hizirê de pispor e, ber ve pisporiyê dere. Lê birî her tiştî li Çiyayê Kurmênc salan hebû. Belê. Ona li deşta Simbilan jî salan heye. Belê salan heye. Li alîkî şaxên zeytûnê, li alîkî serê Simbilan yên genim. Belê. Ev çawa digîne hevdu? Em ham ji vê pirsê wilo dest pê bikin. Kurdistan welatekî gelekî rengîn û zêrîn e. Yanî ji çi ji Çiyayê Kurmênc, Heyanî bi Ormiya û Mihabat û ji Diyarbekir Amed ne Diyarbekir. Heyanî bi Hewlêr, heyana bi Kurdistana Sor û Nexciwan hetanî bi Xorasanê. Yek dil û helwest û dilsoziya me teva bi Kurdistanê re heye. Navê salan ji xwe navê min jî bavê min li navê wî salanê Efrînî li min kir yanî. Ew. Ser salan xwendiye tiştek an. Wela min li ser nexwendî mixabin lê min min li ser wek dibên hinek lêkolînin sivik wek ji deverê min re hezir a û kesin dostên Efrîniyê din yanî li ser mêr û mêrxasiya wî, ser dilsoziya wî bi gelî wî re, bi miletî wî re. Li dijî sitemkariyê, li dijî rijêma xwînmij, li dijî wan axa û begêk teede li miletê feqîr dikirin, qûtê wan, nanê zarokê wan tev dixwarin, wan birçî dikirin. Yanî ji wan distend û dida feqîra. Rijêm xistibû tehlûkê dî. Yanî mabûn çawa givî însanî bigirin. Yanî ew dî digot zor û hebû li Îspanya ew çawa wilo alîkarî feqîrar dikir. Belkî rast bû belkî ne rast bû lê ê me rast bû. Salanê Efrînê rast bû. Ji bûyerên Ji bûyerê derketin. Ê ku hîn hene jî wî bi bîr tînin rastî jî. Ji wê êşê derket, ji êşa miletê xwe derket. Yanî ew êşa ku xelkê zor û zehmetî û sitemkarî dikişand derket serê xwe ra kir ji bin wî Wê feqîriyê, bin wê hejariyê bê çawa alîkar be bi miletê xwe re, çawa alîkar be vî vî gelê belengaz re li dijî him rijêmek sitemkar him jî axa û begên gi sitemkarî hîn xerabtir li rijêmê li serê milet dikirin yanî. Bawer bike ew yek ji kesekî ku ne dipirçî tu kî ye, tu kurê kê ye, tu ji ku ye. Tenê alîkar bû. Tenê alîkar. Tu kurd î. Evet. Û neheqî te hatiye kirin. Rast. Û mafê te hatiye xwarin. Lê tu kurê kê ye, tu ji ku ye, tu çawa ye qet nebû di vî alî de. Ji bo wê jî tirsek mezin wek te gotî tirsek mezin xistibû dilê neyaran, Rast. dilê xweyînan. Dîroka Kurdistanê ji her aliyên Kurdistanê rastî jî mêrxas û egîtin zû zanê serê xwe natewînin ji bo van tiştan re. Tevahî yanî milet yanî wek dibê wek salanên Efrînî li her çar perçên Kurdistanên êg bi navûdeng tê naskirin tewlî ku perçên Kurdistanê êg xer wan naynin ziman yanî mixabin rastî wek Nixciwan û Kurdistana Sor wek perçeyên Xorasanê yanî gelek mêr û mêrxas yanî ana Ebû Muslim el Xorasanî Kurd bû. Ew wî damizerê damizerê dewleta Ebasî bû. Belê. Selahedînê Eyûbî Kurd bû, damizerê dewleta Eyûbî bû. Yanî ji her perçakî ji her hikûmetek rejîmekê ê mêr û mêrxasê wan Kurd bûn ki damezrandin yanî. Heta Şah Smaîlê Sefawî gelek pirtûk dibêjin eslî wî Kurd bû, lê mixabin gelekî li Kurdatiya xwe nedipirsî, berê xwe da bercewendiyê xwe û ser asta bercewendiya tenê kar dikir, yê ne ser asta netewî û kar dikir. Bawer bike ne ez dibêjim ev sînor tenê di navberî me de em îro ji hev de qut kirine. Binir Mêrxas Egîd, Mehsûm Qorqmaz, Nemir Bawer bike ew tirsê ku xistiye dilê neyaran heta vê kêliyê ku em lê re tevî ku şehîd bûye dema ku navê wî tê gotin. Herdem herdem jiyan e. Yanî tirsekî mezin dilê wan da. Rast. Ew di alî hizrî de lê bidire dema ku dibêje Mezlûm Dogan gelek tişt bijî wan re derin tên. Yanî ruhê berpirsyartî bine ji ku dest pê dike? Mamoste bine Ji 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 îradakî wir û bê hempa. Rejîmên dagirkerê Kurdistanê yanî ji nav ditirsin. Berî şoreş pê kevin yanî. Yanî kesin van van kesayetiyên Kurd wilo dilsoz bi wê mêr û mêrxasiyê gava dibihîzin kesekî wilo Fikir û ramana distîne ki wê tiştekî bike ji wê fikra wî tenê tirs. Berî karêke bikî yanî. Ji ber ew zanin dagirker in yanî îro yî piştî 20 sal din piştî sed sal din ew ê çûnê nî yanî. Em ê derbasî wilo pirsê xwe yekemîn bin. Belê kerem ke. Na em em hene. Em ê bimînin. Erê. Û na wekû em dijîn jî em radibin dimeşin ra xew dikin roja din radibin kar dikin. dixebitin, em bi xwe biryarê xwe didin yan hinek me birêva dibin. Yani em karin kam çi bikin di jiyana me de. Binê derdor me jîngeh heye, derdor me civak heye, derdor me gelek kar û xebat heye. Em di nava vê xirecirê de, di nava van çîrokina de hebûna me destê me ye ya bi destê hineka ye ya bi destê jîngeh gerdûnê de ye. Min e mamoste. Evaya yanî pirsekî gelek feylesof li ser sekinîn. Hem serdema berê zayînê dijî heya çaxê dewya dewleta Ebasî, Emewî û dewleta Ebasî wek El Mu'tezîle, wek El Eşaire, gelek kesên din yanî evana pê ketin. Felsefa çêdikirin û însan gelo kare xwe bi rê ve bibe. Ew xwe bi rê ve dibe ya tiştek heyî wî bi rê ve dibe. Yani bi erebî dibêjin muxeyyer û museyyer yani. Na na muxeyyer ne museyyer in. Di tişna di hindik di museyyer e lê di piraniya jiyana xwe de di muxeyyer e. Bibûre. Yani ana insan. Tu dikanî avê vexî sesalan. Avê xwe xilas neke. Belê. Yanî însan jiyana wî fikr û ramanek Xwedê dayê, mejî dayê. Ev mejiyaya kare hemî jiyana xwe birêve bibe. Ya xwe yî taybetî û yan ser asta mirovahî jî. Belê. Ji ber vî tiştî hên ser asta me bêjin îmanê yanî Xwedê te di wir ji te dixêrîne. Gava di Quranê dibêje men şa'a minkum felyu'min û men şa'a minkum felyukfir yanî tu hur e. Tu bi serê xwe ye, tu însan e, Xwedê tu daye. Xwedê te dayî mejî dayî te. Di gor wê bixebitî. Navbera însana û ajala de yan heywana de heşî huzûrê guhdaran. Mejî ye. Ew fikra ku dikit, tiştê ku tu dikit rast dike, tê wê çi li pêşeroja te hebe, tê çi ji xwe re bike, çi ji te re hatî kirin, ev gişt di mejiyê xwe tê kar bibe. Yanî ana tiştên hene di nava însan de. Yana tu nikar mesela bê karê dilê xwe tê çilo birêve bibe. Ew ya Xwedê karê dilê te birêve dibe. Karê hundirê însan. Tiştên hene li asîmana li ser asta kewkeba û û gerdûnê û dinyayê û zemînê çawa birêve dibe ev ya tiştekî Xwedê wê dayê, Xwedê wê birêve dibe. Lê tê bê ser asta jiyanî û însan piraniya wî belkî sedî 70-80 jî ew xwe birêve dibe. Ji ber ku Xwedê aqil daye, çav daye, guh daye, hemû tişt daye. Bi mirinê bi xwe jî yanî erê rast e emrekî wek dibê taybet heye ji însan re lê ev însanê meselen ku xwe dikuje yan hadisak pêr çêdibe, qezak pêr çêdibe ya tiştek dibe mesela ê qeda û qeder û tiştekî ne rast e di vir de. Bawerî te vê tiştê heye? Na na. Qederê wî ew bû. Qedera te Xwedê kitêb di Quranê dibêje ku mirin kitêb e. Te nas kir. Na em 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 salan can. Kerem ke. Em bîne ser va rewşa me rewşa me. Na cana dibêje tiştek bi te re diqewime. Belê. Bûyerek çêdibe. Xwedê neke. Belê. Dibê qedera wî bû li ser emê wî hatiye nivîsandin. Na na ev tiştekî ez. Yanî niha yanî na em bindest in qedera me ye ku ser eniyê me hatiye nivîsandin em bindest bin yan ji. Na ji destê me yî. Ah ne şeref em em dixwazin vê ji ber ku di kolanê de wilo bav û kalê me ma gelek car bavê te şere negotî kurê min qederê te ya ev qedera me ye. Ê ne wilo biye. Em ê çawa vê yanî vê têgehê min çawa bikarin. Gelekî ev asta han hat lîstin pê li dem serdema Ebasiya de û Emewiya de paşî wê Osmaniya de gava mejiyê milet şûştin. Bi mesaelê pirsgirêka qeda û qeder û tu nikar tişkî bikî û xelas Xwedê te dayî wê Xwedê te bibû û karê te û rizqê te û zarokê te û malê te ev tişta hiştin xelk yanî însan mirov xistin wek dibê çarçoveyek biçûk di yanî tu ti kavê tu navêjî tu wilo hatî û tê wilo bimre. Wê demê îradê wî xistin destê xwe. Aha, ji bo ku li li wecihê wan sultanên wan dewletan ranebin yanî wan te dayî. Ji ber vî tiştî wan dîn û diyanet ser vî esasî kar kirin û çûn însan têxin bin destê xwe de. Baş e, niha em ê çawa ruhê berpirsyartiyê û viyanê, vîna mirovan bi hev ve girê bidin? Ti têkilî wan bi hev re heye? Tedî pir cara yanî civakê me hewl dane ku bî îrade bikin. Eger berpirsyar bana ew ê bî îrade bima. Bêguman ma ana ana însan tu çi her kes berpirsyar e. Her kes berpirsyar e. Ne tenê ew kesê me bêjin siyasî yanî berpirsyarê dewletê yanî. Yanî bav berpirsyarê mala xwe yê, textor berpirsyarê îyada xwe yê, mamoste berpirsyarê dibistanê xwe û şagirtê xwe yê. Her kes berpirsyar e. Tiştek tune ku nû tu ji tu ji valabûnê tu kar tê kirin yanî. Gava ku ez ne berpirsyar bim yanî rehmetiyê Şêx Maşûq hezar rehma Xwedê lê be di 94 ka de xutba ku ser vî tiştî hebû digot xelkê fêm kiriye nû emanet û xiyanet te pere da yekî piştî salkê te hate û ka pirê min da te ew pera ew kesaya emîn neda te xayîn ku ne wilo ye. Bavêk zarokê xwe xweşik birêve nebe mala xweşik birêve nebe xayîn e. Diya ku zarokê xwe xweşik amade neke û perwerde neke xayîn e, mamosteyê ku xweşik zarokê xwe perwerde neke xayîn e. Textor wilo, endezyar wilo, avokat wilo we we her kesê gi jiyana xwe yî gi ew berpirsyarî tê dike bi şêweyekî rast û dirust pêk neyne ew însan tê hesêb xayîn yanî. Xayîn ne tenê eno xayînê welat e yan ew serokê wî welatê xayîntî kir yanî. Mirov di nefsa xwe de Mirov xayîntiyê bi xwe dike gava ku mirov jiyana xwe têk bibe yanî. Yanî mirov vê kane bi meselê exlaq ve girê bide. Belê di civaka me de dema dibê filan kes di aliyê xwe yî exlaqî de pirsgirêkê xwe ne. Yekser çi dikeve mijiyê me? Ina têkilî xwe yên şaş bi jina re hene. Yan jin be bi zilama re heye. Lê mirov mirov vê bi meselê berpirsyartiyê ve girê bide, bi viyanê ve, îradê ve girê bide. Mirov bi derewa va girê bide, mirov bi diziyê va girê bide, gelek tişta va girê bide. Va tev nakeve di binî wê meseleyê. Ê exlaqî. Ê ne exlaqî ne tiştekî bi girêdayî ne ew pirsgirêka teng a pirsgirêka jinê yanî ew mesela namûsê yanî ne ew tenê exlaqî yanî. Ji bo vê ev têgeh di civaka me de pir teng bûye. Ê ne Ew di vê mijarê tenê ve girêdane. Seydayê Cegerxwîn digot nezanî xezanî yanî ew yanî ji wê nezaniya me gi li xwendin tune dibistan tune rast e Tedaya hikûmeta û rejîma li ser gelê me hebû em nabên na. Gelek gelek heye. Lê ew pirpirsiya yanî bav û kalên me ji kevn di û hinek hene heya niha di nefsa wî me jî di bi wê eyne bi wê tefkîrê bi wî ramanî di ya ka berî 400 500 sal îro ser te meşîn nû vî tiştî ne ku vê bi ku ev rast û ev ne rast e. Jiyan hatiye guhertin. Berfirebûnek çêbûyî, xweşî çêbûyî. Yani hinek kes bi wela dinya ne xweş bûyî. Ya ma înternet çêbûyî, televîzyon çêbûyî, radyo çêbûn, her tiştî çilo jiyan xweştir ne. Bilakis pêşketin bêtir çêbû, yekî zanibe karibe çi bixwaze wê li kepsakê xil enterxê wê her tiştê bê ber çavê wî wê bixwîne ji xwe wextê Yan jî yan jî dibêjin salan canin. Yan jî dibêjin dinya wilo hatiye wê wilo jî here. Çawa wilo hatiye wilo here? Ev şaşbûnek yanî Xwedê ji vê qebûl nake yanî. Ji xwe berê hatiye tiştek ji xwe berê tê û ji xwe berê dere. Mane ana Xwedê gavek dinya çêkir û însan dan û ev ji berî me bêjin belkî hezar sal e. Me bêjin 5000 sal, 10000 sal. Gava me bêjin ji Adem û vir de em zêdî wê vor diver nakin belkî misin 10000 sal bêtir be. Heya îro belkî 5000 salê din bor dihere. Ma hema çêbû ji bo xatirê ku Xwedê te da û te bir. Yê ne hewcî wilo bû yanî. Yanî Xwedê ne bi hacet tê yani wala te dayî bes bo tu mêj kî, ne te dayî bes bo xatirê tu rojî bigirî ya te dayî ev rêha dayî di ber te tê dimeşî na. Her rê dayî ber te. Riya rast dayî te, riya şaş dayî ber te. Tu kîja rê tu ixtiyar bikî tu mejiyê xwe tu kar rast bike. Û ca riya şaş te rast bike. Ne ev rê şaş bela şaş bîn ji bo hinek tê wir bi. Mirov kar wê rê şa wê riya şaş ji ber xelkê bigire. Mirov riya rast tê dimeşîn, mirov xelkê zanetir bike. Li gor mirov zane bi yanî. Carna, carna tu dibînî hevalê te di şaştî de tu dibêjî tu karê min pê tune. A ev ev ya pirsgirêkek jî rastî yanî. Ma ruhê berpirsyartî li ku derê dimîne eger ew hevalê te bi lehî de çûye lo. Belê. Tu destê xwe bavêjî bikişînî yan tê lê binirê tu bijî bila her. Li ser vê ez ê gotinekî pêşiya bêjim rastî jî bav û kalê me ji xaberê wilo çê nekirine gotin derneketine. Dibêjin bi benê nezanan xeber nede biniya bîran. Ba ew ê nezan ew ê nezan tu jê re bêjî ka min girê de berde bîrê. Ma ew ê di nîvî ew ê de benê xwe qut ke. Ew ê werî qut ke. Tu di biniya bîrê de mîne. Binire wilo yani. Em ê naberekê pir biçûk bidin. Yela. Ji bo ku hinek Qirka me zû hebûye. Tamam. Û em ê vegerin. Teva şeva nehêja em ê namberekê pir biçûk bibin, em ê dîsa vegerin mijara xwe. Belê teva şeva nehêja em carê gemê vegerin mijara xwe. Dîsa me bêjin Salan Can. Silav û rêz. Spas dikim. Salan Can niha em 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 ê ji vê pirsê dest pê bikin. Îrada azad. Îrade. Yanî em bêjin îrada azad heye yan xeyalek ya wilo. Gelek caran wilo em behsê dikin. Yanî îrade azad tiştekî rasteqîne ye yan tiştekî wilo Wek têgehek der belav bûye derketiye. Ê ne ana bine di dawiya serdema Umewiya de yanî firqak mezhebî derket navê wê El Cehmiye bû. Ewana digo însan tiştekî nikare bike xwedî wî daye heya roja bimire divê ti karî neke. Yani ne karê kar yanî. Çi karê ku dike, çi gava ku davêje, gepa xwarina wî jî ji destê Xwedê. Yanî tişkî wî muxeyer tê tune. Ha te kole ye. Wilo kole ye te bivre cî kole fikrê fikrê wan îradê xwe azad tune ye. El cehemiye fikrê wan wilo bûn. Yani piş paşî wan Mu'tezîle hat yanî got na vî tiştî qebûl nakin yanî însan museyyer însan bi kêfa xwe muxeyyer bi kêfa xwe yê. Yanî çi dike kare bike. Eşaîre bi dû wan dihat. Wan jî nêzîkî fikirê cehemîye bû yanî însan ne nikare gavê xwe timî bi kêfa xwe bavêje. Yanî heta ser berî berî wan jî yanî di serdema Aristo de Suqrat de yanî ana Aristo û Suqrat û û meşaîye ew jî telamîzê Aristo bûn wan digot însan muxeyer. Kêfa xwe kare çi bike bike yanî. Yanî ana Belkî ew dizane ev rast e ev şaş e, ev reş e ev spî ye ji nav hev derdixîne. Însan yanî şaştîkê însana hebe mesela girêdayî dîn û te dî ew li gor dînê wan ê wilo bi zemanê wan de lê hatê wan de yanî xelas yanî ji dîn dernekevin ji exlaqiyata dernekevin ema kare çi bike yanî. Nas kirî ana. Yani na a Min ana pirsgirêkên hin li cem miletê me eno xelkê fêm kirîn û xelas dînê misilmantiyê. Yanî bela kes min şaş fêm neke jî in wan xelk rast kirine. Na. Yanî ev Kurd bi bi dilsoziya xwe, bi mêrxasiya xwe, bi bi camêriya xwe, bi merdibûna xwe berî misilmantiyê jî wilo bûn. Exlaqiyatê li cem xelkê, cem Kurdan belkî xêrî Kurdan jî yanî Exlaqiyata cem însan însan yanî xwedî wî didi bi exlaq didi yanî. Belê. Tiştekî ji wî kêm nahêle. Rast e îca dîn çi tên, ol çi tên wek dibê hevdû dikemilînin yanî. Ev tişteya kêm e di vir de di vir de rast dik. Li gor serdeman li gor serdeman çê dibe. Yanî ema en wela em tişkî me na ji xwe misilmantî de ketibû nav ereban yanî ew şaştî pir di nav wan de hebûn. Xwedê daxist cem wan bi zimanê wan. Inna enzelnahu Qur'anan Erebiyyen yani ji bo xatirê lealekum teteqûn û lealekum teaqulûn û lealekum tefhemûn. Ji bo xatirê însan yanî bîr bibe, bîr were yanî ev şaştiya te dike çi yanî. Belê, belê. Em em tiştekî pê ve girêdin. Belê. Em ê çawa navberî berpirsyartî, navberî ne berpirsyartî barekî giran e û yan jî Rêyeke ji bo ku tu xort bibî. Karê ku dest te de tu bi ser xînî. Em ê çawa na berê wan derxînin? Te dî cara dibêjin tu dibê bibe berpirsyar, dibê wela ez ez nikarim bibim mesûl, ez hêza me têrê nake, ez nikarim yan jî jê direve. Em ê çawa me cudatî bixine berê her duyan. Gotinek me yê civakî tev dibêjin yanî dibê ya de siyaset fireyê û kes jê fêr nake dev jê biqer. Siyaset behre dev jê biqere. Yanî ev tê wê wateya eno hema xwe ji hersî qut bik. Yanî çima tiştekî tu fêm jê fêm neke, tu xwe fêrî wê neke. Em nabên mesela ser asta pizîşkî yanî heta kesê mesela nezan bi jimşkê bi pizîşkî na. Lê çi karê hey tu karê xwe tu bo însan bixwaze xwe wî karî bike, kare bike. Vîn, vîna însan, îrada însan. Ew ser her tiştê re yên û ez ê karibim bikim, ez ê gav nabavêjim. Mamoste min xwend heyanî sefa niha min çend roja çûm dev jê qeriya. Ev ya bi şêweyekî fermî. Min 11 sala dev jê qeriya. Paş 11 sala ez lê vegeriyam. Min xist min jê xwe de zêrm ulûm siyasiyê bixwînim. Sefa niha qediman di hezar û ya şeş bûn ya heft bûn. Min derxist. Paşî wê min di bekalorya derxistin. Te ji xwe re kir xemekî mezin. Min di bekalorya ji derxistin. Dîsa ji ilm siyasiyê ji min re derneket mixabin yani puanê min kêm bûn min nikarî biçûa min a zanîngeha hikûmetê û a pera jî piçkî wê demê ji min giran bû. Zehmetî hebûn. Paşî dîsa min çend sala dev jê qeriya û ji nivir ez vegeriya min zanîngeha Amerîkî di warê îdaret emal. Birêvebirina kar. Birêvebirina kar, zanîngeha University of the People. Min li wê jî xwend. Di berî wê min du sala min qedand, paşî bi du salê din jî xwend, ana bekaloriyos birêvebirina kar di zanîngeha Amerîkî min xelas kir. Baş e, bijî, bijî. Ev ji bîr nekevê. Erê. Em ê bi vê hinekî bi teva girêdin. Erê. Li gor nirênê te berpirsiyartî çi ye? Berpirsiyartî însan di vîna xwe de wextê ku têxê vîna xwe dikaribe çi bike ji bo xatirê pêşeroja xwe û pêşeroja tiştên din dinînî ber çavê xwe. Baş e, di wextê ser dibêjin. asta malbê malbatê be yan ser asta welat be. Wextê dibêjin. Divê ku cem te ruhê berpirsyartiyê zêde be. Ti çi wateyî? Wek salan. Yanî berpirsyartiya gava ku ruhê mirov çi qêsî di mirov karibe pêş gavê pêş bavêje. Ji ji ne bes tenê ji xwe re, ji xêrî xwe re jî, ji derdora xwe re, mala xwe re, malbata xwe re, gelê xwe re. Ew yanî çi qêsî însan karibe ji xwe re başbûnekê bike û ji ê dora xwe re yanî kes neyê bê ew ma ez ê wek di gavka din te qal kirin û yekî têkeve şaştiyê dibe ma îşê min çi jê heyî. Îşê min ji her tiştî heyî. Ji ber mirov di di civayek civakekê dijî. Ez û te bi hev girêdayîn. Te dî mirov dibê kurmancî gotine kurmancî dibê yek bi yek û em tev bi Xwedê. Belê. Yanî kes nikare gavekê tenê bavêje û destek tenê jî li çepka naxe. Wek îro li ser asta me yê Rojava, ser asta me yê siyasî. Kesek tenê, alîk tenê nikare Rojava bi rê ve bibe. Û çê nabe her du jî hev du reş bikin. Şaştiyê her du ciya jî hene. Qenciyê her du ciya jî hene. Û her du cî jî berpirsiyarê vî gelî ne. Divê vegerin li gel. Divê vegerin li vî miletî. Pêwîstiya me yek cî tenê hebe. Ku hemû yanî hemû ne me bêjin hemû kes alî cî xwe têda tenê bigire. her bi serê xwe bike ya ev alî din here bi serê xwe bike û daya dayî jî wela milet ban dike bi hewar dike bi gazî dike kes li milet jî nager ê ka tu berpirsiyarê çi ji bo çi tu berpirsiyar yanî ji bo çi tu siyasetmedar e ji bo çi tu xwe kiriyê mirêk ji milet re gava ku tu dengê milet jî nake û tu kar ji bo milet jî nake. Carna însan dibe qurbanê hinek tişta di bin navê berpirsyartiyê de. Yani ser asta siyasetmedarê me Ser asta kêm bi xwe dikin qurbanê milet. Heyranê şexsê xwe ne. Em ê ji vê pirsgirêkê xilas Heyranê şexsê xwe ne. Ev pirsgirêka gelê Kurd ji heyrantiya şexsê xwe, kursiya xwe, taybetmendiya xwe derkeve. Ê berpirsyartî li ku derê ma? Yêrê gava ku ji a xwe derkeve wê nehca bi a milet. Gava ez îro ez tenê kar bikim ji xwe re, ez ê çilo kar bikim ji te re. Yanî na tiştêka ji te fêm dikim. 70% li derdor kursiyê kom dibin. Wekî 10% jî û 10% jî li derdor welat kom dibin. Erê. Ana milet ev ne metirsî metirsîkî mezin e. Milet giş heyranê welat. Ji ber wilo gava ku berpirsyar li wan zor tên dibên Kurdistan. Gava dibên Kurdistan xwîna milet germ dibê, gişem çepka dixim dadikevin şer Abazid. Got krîza wan çû vedigerin heyrantiya xwe. Baş e salan. Rast e. Te cara ji berpirsyartî revî he. Berpirsyarî ne ser asta siyasî bû. Di jiyana me de te di jiyanî de bû. Ez ti rastî Ti mînak ti mînak ti mînak hebû mer derbas bû qezak çêbû em 2011 de ew ew qeza han mayî di bîra min de ku dengê min dir wan ez lêborîna xwe ji wan dixwazim. Yanî mitorekî mitorekî ket bin seyarakê de yanî şûn jî ê mitor bû jî. Wek niha ji xwe niha biryara qedexekirina wan derketiye. Ew ji xwe derketim wek seyrankê ser ya metarê Qamişlo. Me lawik xist seyarê ku wî bibe nexweşxana Qamişlo. Me ji xiradê wan jî malbatî û pîrka xwe bû cayî bûn zaf xwehî wan bûn. Me xiradê wan jî ew daketin çû ser resîfê, redîfê. Ê piştî ku ez meşiyam û avana jî bir nexweşxanê ez paşî wê dixwe difikirîm ya ma min. Ma hala avana hese çêbûn ew çûn qeza ma evê din jî li wir li ku man min çima wan nebir malê. Ev çîka rastî gelkî di bala min dimayê. Gidegê min dir her wan ez gelkî rîbûna wan dixwazim. Ji ber piştî ez vegeriyam yanî me wan nedî ke çilo ku çûn malê jî nizanim. Ya ez gelkî ez wilo pê tesîr bûm bi rastî. Baş e niha niha wek salan qet te di cana xwe de biryarekî şaş girtiye. Yan jî yan jî te dema ku biryar girtiye tu wilo rast dibînî lê piştî demek derbas dibe ya tu dibê ya min çi bi serê xwe kir ya ev biryar min çima girt. Ema tu piştî wextekê pê dihesî ku te biryarek şaş girtiye. Çima di wê kêliya destpêkê de? Tu nefikirî ino ev biryar biryarekî şaş e. Û carna jî salan tu yani her kes biryarê şaş digire. Carna miro zû bîr dibe û carna dem jî derbas bi miro nema bîr dibe jî. Yani piştî demekê miro ne Tedî gotina me kurmancî dibe miriyê serî li kevir kevî yani miro piştî demekê carna bîr dibe. Yani biryara me ez xwezî 2011 2011 jî 13 û 14 xwezî wê çaxê bi derketema derveyî welat. Yani ser asta aborî yani bi taybet yani min ê belkî wê gavin bêtir ji xwe re jî bavêta û ji malbatê jî min ê bavêtana. Û rast ji xwe wê jiyanek xweştir ba ji ber li rastî mixabin zor û zehmetî di welatê me çêbû. Baş e te riyê xwe çawa rast kir pişt re? Piştî te ev biryarê şaş girt. Me gavên din di warê kar de mesela me bêtir avêtin yanî ez ketim. Yanî te rêya xwe rast kirin. Me li vê dek eh me xwestin em li vê dekê mal em man. Yanî em gavên bêtir bavêjin, xwe bêtir bi rê ve bibin, xwe bêtir pêş bixin. Ne mişterî mesela ser asta xwendinê de, ser asta kar de, ser asta rojnamevaniyê de. Jiyana me yanî ana yanî min re malbata me re bi xwarzî û biraziyê min re yanî ji xwe wana Ez dibêjim belkî ez ji wan hez dikim ji dê û bavê wan bêtir yanî. Baş e çima te xwe zaroka hez dikî? Ji rihê berpirsyartiyê tê yan jî tiştek dî tê? Bi xwedê yanî. Yanî wek ku ez dibînim salan û zarok. Zaro. Tiştekî wilo wek neyînok û goşt em hemû kes zaroka hez dikin. Erê. Hezkirin tenê ez dibînim qey têrê nake ji ber ku zarok mezinkirinê wan, fêrkirina wan Rê û rêbazên wan pir taybet in. Bi Xwedê ez heya ji min tên yanî çi tiştê ji min tê ez texsîr bi wan nakim bi ser asta xwarzî û birazî em yanî ji ber ez ji wan tiştekî wek dibê bi kwîranî ez hij wan dikim. Ji dê û bavê wan jî belkî bêtir. Ew jî heşta dikin? Wilo û belkî bêtir. Ji ber ez didim wan. Ne ser mesela pera wa borî yanî wê hijkirinê wê wê bi erebî dibê henan yanî te nas kir. Ew wê tiştî din dibîn ew ji wan dibînim. Ez tenê nebe zarokê yanî zarokê xelkê jî ez kêfa min ji wan tê zaroka bi giştî yanî û ez yanî ew lêxistina zaroka a dê û bav ji zaroka re ez dijî wê me yanî heyanî ne 100% 1,000,000%. Ji ber zarok çênabe git aholo lê bike. Yan jî te nanî vana. Yan jî te nanî vana yanî fêrkirina zaroka Bi du gotina tu karî wî bînî ser riya rast. Ji ber wek pela spî, mast e. Şîr e. Yanî zarok te lê xist lê bû gerr û qayîşî. Ne bi lêxistinê zarok rast be. Yanî miletê me di fikra wan re ku wê zarokê xwe xurma rast bikin car caran te dimeşî li kolana te dimeşî di ku dê û bav li zarokê xwe dixin yanî yaw. Di hişê wan de dimîne bi salan jî derbas nabe. Nema dirijî. Nema dirijî. Yan ser civaka me yê kurdî Wê zarokek her civatê dê bavî bera wî dî civatê. Baş e na çi lazim me bikin ji bo zarokên xwe? Ev zarok pêşeroja vî welatî ye û pêşeroja wî bi xwe ye. Wek Safet dî gotin min bê çi têxe beroşê tê wilo derxe. Erê ew zarok Yani ev zarok te lê miqate be wê ew li te miqate be pêşeroja te ji ber tu 10 sal din te îxtiyar bibe. Ew ew kesê ku zarokan tîne Di wê kêlî de nafikire ku ev zarok divê ku pêşerojê bibe berpirsyarê wan. Na. Ev yekî bi wê şêweyekî tund û işk bi zarokê xwe re teamul dike. Yanî ew ji xwe re nabêje mane pêşerojek ji min re heye. Sibe ez ê mezin bibim, sibe ez ê bikevim. Ev zarokana ge mane te dî gotinek me yê kurdî heye dibê mêr dimire nav dimîne û ga dimire çerm dimîne. Yanî. Carna zarok jî Bandor bi hawîrdorê xwe dibe di alî neynî de, alî selbî de. Erê. Li wê demê dê û bav karin çawa nêzîk bibin? Yanî ji wê neyniya ku fêr bûye, yanî ji wê selbiyatên ku ya jî ji wê reftarê ku fêr bûye, silûk û teserefat yanî reftarê ku jê fêr bûye, çawa wî zarokê bibe riya rast û ew zarok jî dibe ku pir eynat be. Yanî dê û bavan bibe riya rast ya zarok bi xwe. Dê û bav. Ew zarok dibe ku yanî hîs nake, pê nehesiye ku li gor wî ji ber ku carna dibêjin zarok wilo dibêjin. Dibê hûn ê serdema navîn in, serdema kevn in. Yanî ê esrê cahiliyê, dema nezantiyê. Ji ber ku dinya dinya tu dibîne gelek tişt tê de hat guhertin. Teknolojiya pêş ket, zanestî pêş dikeve, zanyarî pêş dikeve. Guhartinek mezin çêdibe lê ew zarok li gor xwe li gor xwe xwe rast dibîne. Min ana di dê û bavin jî hene yanî tev wê tundî û wê îşbûn û wê gotinên hene jî gotinên kirêt û xerab jî bi zarokê xwe dikin yan li wan dixin yan çî dikin. Hîna jî heya niha nefsa wî mejî û zarokên wan jî nefsa wî mejî derdikevin mixabin. Eno wek dibîne wek tiştekî bû çandek. Eno dê û bavê mûrê divê ez jî wilo bim zarokê xwe. Carinan jî ana hinka jî yanî sîstema xwe hinka guhertiye lê mixabin guhertinek beruva jî wê yanî gelkî fehştî yanî. Yanî wek mesela ya ez ê bigirim ez ê bişkînim biperçiqînim û ya ez ê berdim berdim jî. Yani xetê semîn tune ye. Ne ne Yan reş yan spî. Orte heye. Ji destpêkê de heyanî emrê wî zarokî giyanî em ê bêjin 15 sala. Te xweşik wê fêr kir û perwerde kir bi rastî, bi durustî, jiyanek xweş yanî awaya jê pêvê ew ê zanibe gavê xwe çilo bavêj. Yanî paşî 15 sala. Dema ku der bixe riya ki rast. E. Îhmal nekin, sersariyê nekin, bi tenê nehêlin. Ev e yanî însan emrek jê re ev zaroka ya tu çilo wî radike wî ew ya wilo rabi yanî. Ji bo vê jî ji bo civaka me jî Ji bo civaka me pêşerojek me yanî ana Ewropan yanî ev xelkê qebûl dikin bi ev qêsa zarok. Tu çûyî wê dekê ser sosyala wan e derîbê xwe din te ne din me ne din te didin zarokê me. Ji ber ew zarok ji wan dibin pêşeroj. Wê ji wan bibin pizîşk, wê ji wan bibin mühendis, wê ji wan bibin endezyar, wê ji wan bibin hetek bibe yanî xwendinê neke jî wê ji wan bibe karker wê karê wan bike. Ji ber heme heya kar li cem wan xwendin e. Yanî tu îro bibe mîkanîk divê xwendina mîkanî bike. Bibe berber divê xwendina berberiyê bike. Em niha her du kane bi heva girêdin. Berpirsyartî, vîn, îrade û ked. Min bi gotinekê pêşiya ê bava kala çi dibêje? Dibê heta kefa dest reş nebe, tahma dev xweş nabe. Ti sê peyvin, de eger mirov rastî jî di alî wê felsefî de bigire gelek watê wê hene. Em di alî berpirsyartî de bigirin gelek watê wê hene. Yekî ne berpirsyar be, kefa destî wî reş dibe? Na. Tahma devê wî jî xweş dibe? Xweşiya welatê Ewropa paşî gijbin Sîstema kenîseyê derketin yanî demekê di protestant û kasolîk hevdu qir dikirin. Mamoste ew jî 500 salî berxwedana di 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 karasatên bê dawî re derbas bûn heta xwe gandin wê astê. Paşî şerê cenga dinyayê ya duyemîn ji xwe re sîstemek neh ji jiyana xwe re danîn. Teban karê wan ê ê sînaî Ew dibê el şoreşa wan a sînaî li destpêka sedsaliyê dest pê kir. Wan ji xwe re ji destûrên nih ji jiyana xwe re danîn, ji welatê xwe re danîn. Wan ku em çûn bela zarokê me nifşê nû di jiyanek xweş û aştî û aramî derbas be. Ji ber wilo îro ro ti dineribê bûne stêrk li ezmana. Belê. Wextê me Qediya? Dibe. Na bi dawî dibe. Civaka me civaka ku na em tê da li gor em niha dibînin tu dibînî. Bi kurt û cewherî. Erê. Rê dide kes ku rastî jî bi barê ku li ser pê rabe yan wî ceza dike. Civak yan rêveberî? Em behsa civaka xwe dikin. Rê dide te, tu pê barê ku ser milê te dikaribî pê re bî, an jî yan jî te ceza dike dibêje tu Mixabin ana em ê kurt bibin ji bo wextê me civaka civaka me jî bûye wek salfa ez dima îşê xwe tişkîtîn. Henî bine ana xwepêşandan hene. Xelet e şaş e. Xwepêşandan hene em derdikevin em 50 hebin. Û ê gul me dinerin belkî 10,000 însan in. Ê gur ma ana ez derdnakim ji xwe tenê re. Ma sû temenî, nan û gaz ne ê min tenê yî, ji bo te yî jî. Yani ew bi xwe carê civak bi xwe jî zordariyê ji xwe re qebûl dike. Heya niha. Bi vê halê be rêya ê kes ferd. Lawaz dibe. Lawaz dibe yani ana yek dido û deh nikar tişkê bikin ki yek piştî wê dido neyê û dido piştî wê deh neyê. Salan can bi sê gotinan berpirsyartî, viyan, îrade û ked. Ji bo civakê yanî çawa kanê bi sê gotinan ji wan re bêjî ku kanibin riya xwe ronî bikin. Vîn herî giring e ji însan bi giştî re Belê. û ji xwe gelê Kurd herî bi taybet yanî. Xwedî viyanekî xurt e. Xwedî viyanek em berê gelê xurt in em naxwazin viyana milet têk here îrada milet yanî. Belê. Berpirsyarî ev tev di berpirsyar in ge him rêveberî be him partiyên me yê siyasî dervî rêveberiyê bin him milet bi xwe jî alîkar bi bi xwe re berî bi rêveberiyê re. Yanî ge kîjan desthilatdar ser welat bi, ser vî miletî bi, ge em jêr nebên, tu şaş î di vir de li xwe veger, ji xwe ge şaş bi ji li xwe venagere, ji xwe ge nizanim şaş bi tew venagere, bes her kes zane ku şaş î yanî. Û ked? Ked û xebat ji xwe evaya gelkî giring e ji her kesî re wê ji xwe re bike, wê ji zarokê xwe re bike, wê ji miletê xwe jî re bike, ji pêşeroja xwe re. Gi karibe zêdî wê ji însaniyetê jî bike wek salfak ev ulemayê kehrebê çêdikin û zerra çêdikin dikin ne ji mala xwe û zarokê xwe re çêdikin ji dinyayê û însaniyetê bi giştî re çêdikin Gelek yanî. spas Salan can. Ser çavê min silav û rêz. Spasiya te dikim. Em ji gotinê te têr nabin. Gelek in û rastî jî îro xelek te ronî da. Bi ronaliya wê bû. Mijara me jî mijarek balkêş bû. Pêwîstî me yanî pêwîstiyekî dîrokî bi vê tiştî heye ku em her yek berpirsyar bin, xwedî vînekî xurt bin û kedekî baş ji bona civaka xwe, ji bo miletê xwe bidin. Gotinê dawî ji bo roj kesê tu dixwazî çi bêjî? Serkeftin, serkeftin, serkeftin ji bo te, ji bo milet bi giştî, ji bo karmendê Kenala Rojava, ji bo hemî guhdar û temaşevanê me yê hêja û delal. Yanî bi rastî programek gelekî pîroz e. Em yanî wek ew qalibê kîlo teng, te dî bi erebî dibêjin ez sindoq el muxleq yanî ew sindoqa girtî ye ku ji wê derket yanî ew çend pirsên divê di tê qala yê ku tu zîdî wê dernekeve tu xwe neherikî yanî programê me gelkî li mixabin wilo bû. Devê sindoqê vekiriye. Gelkî xweş dediriye sindoqê te vekir. Baz dibit bifirre. Ev jî ev jî gaveke ser asta ragihandinê yanî ew miletin û Gavê xwe vek yanî hema timî di wê çarçoveya teng de û di wan pirsên eşq de yanî zêdî wê dernekevin na ne wilo yî. Rast, rast. Gelek spas. Spas bo te jî çavê min mamoste hêja û delal. Spas. Tama şevanê hêja sandoq vekiriye devê sandoqê û ji bo we jî rê vekiriye komên tehlîqate ne. Hûn dikarin binivîsînin, rexneyê xwe binivîsînin, mijara ji me re bişînin. Nirînê we hebin bişînin, pêşniyarê we hebin bişînin, em ê gelek kêfxweş bin. Ji xwe mijara me îro berpirsyartî û vîn û ked bû. Bi hêvî me em di vê mijarê de hîn jî xwe kûrtir bikin û bi xwe re pêşxînin. Heta xelekek dîtir, mijarek dîtir bimînin di xêr û xweşî de.